Li taxa Chinatown ya bajarê San Francisco li wîlayeta California, Çîniyên wêr ahengan birêve dibin ji bo sersala Çînî di demekê de ku hatin û çûna ji Çînê bi welatin din bi sedema vîrusa korona qedexe ye. Ji bo me çi karîgerî nîne, lê ez dibînim ku hindek kes li vir xwe ji vîrusê diparêzin, lê bi giştî taxa me Chinatown aram e. Gelek agahiyên nedirist li ser medya civakî derbarey coronavirus belav dibe û ev dihêle karvedaneka xirab beramber xelkê Asya hebe. Ev ne tiştek nû ye. Çîniyên Emrîkî gelek caran rûbirû vê yekê hatine. We're seeing a lot of very viral materials, whether that. Em dibînîn gelek vîdeo û sihbet tên dikirin li ser medya civakî derbarey Çîniya û vîrusa korona û ev yeke ne nû ye. Ev tişte ji destpêka hatina Çîniyan bo Emrîka jî hebû. Leung dibêje, renge ev vîdeo sihbet ji bo pêkenînê tên belavkirin, lê ev bandorek pir xirab li ser Çîniyên Emrîkî û xelkê Asya bi giştî dike. There is a tendency in our country's history to. Gelek caran demê nexweşî belav dibin, nejadperestiyeka pir xirab dest pê dike. Ji bo civaka me em dizanîn ka çawan xwe ji vîrusan biparêzîn, bê ku bêrêzî li netewên dîn bikeyn. Postek li ser medya civakî di van rojan de ji aliyê zanîngeha Berkeley li California dan zanîn ku nejadperestiya beramber xelkê Asya bûye karvedaneka asayî di demê belavbûna vîrusekê de. Posta zanîngehê bû cihê nerazîbûnê ji aliyê civaka Çîniyan li Amerîka. Zanîngehê posta xwe jê birin û di cî de daxwaza lêborînê kirin. Ne a giring e ka kî kê dike armanc, lê ew giring e ku çend ev yek dibe metirsiyek ji bo xelkê Asya. Civaka Çînî ya li Amerîka biryara vê şemiyê nearamiya derbarey vîrusê bidin alî û ahengên serê sala Çînî li Amerîka birêve bibin.